Di dehê cotmehê de li Iraqê hilbijartin hatin lidarxistin û li gel niqaşan hêj hikûmetek nû nehatiye avakirin. Li gel wê yekê êrîşên rêxistina terorî DAIŞ'ê li ser pêşmergan, êrîşa bi dronan li dijî Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî hatiye kirin û rola Kurdan di hikûmeta nû ya Iraqê de li Tirkiyeyê jî ji nêz ve tê şopandin. Li ser van mijaran li Enqera paytexta Tirkiyê bi beşdariya Wezîrê Herêmê bo Karûbarên Pêkhateyan yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Aydin Marûf û Koordînatorê Lêkolînên Iraqê yê Navenda Lêkolînên Rojhilata Navîn Orsamê Bîlgay Duman konferansek hate sazkirin. Wezîrê Herêmê bo Karûbarên Pêkhateyan Aydin Marûf di konferansê de ragihand ku niha li Iraqê di warê siyasî de kêşeyek heye û girîng e ku di avakirina hikûmeta nû ya Iraqê de Kurd û neteweyên din bi awayekî çalak cih bigirin. بەرژەوەندی گشتی خەڵکی عێراق و بەداخەوە لە ئێستادا کە ڕەوشی عێراق کە لە ڕووی سیاسیەوە لە ڕووی ئیستیقرارەوە دیارە کە نائیستیقرارێک پێوە دیارە. عێراق کە پێک دێت لە چەندەها نەتەوە و لە چەندەها ئادیانی جیاواز، بۆ ئەوەی پێویستە کە نەتەوەی کورد و نەتەوەی تورکمان و نەتەوەکانی تریش کە بە شێوەیەکی ئەکتیڤ کە بەشدار بن لە پرۆسەی سیاسی لە عێراقدا کە لە دەستوری عێراقیش کە ئەمەی تەسبیت کردووە و کە لە دوای نەتەوەی عەڕەب، نەتەوەی کورد و نەتەوەی تورکمان و نەتەوەکانی تر دێت و پێویستە هەموو بە شێوەیەکی ئەکتیڤ و بە شێوەیەکی باشتر بەشدار بن لە پرۆسەی سیاسی و لە بڕیارە سیاسیەکان لە عێراقدا. Koordînatorê Lêkolînên Iraqê Bîlgay Duman jî bal kişand ser êrîşa li ser Mustafa Kazimî hatiye kirin û şehîdkirina pêşmergeyan ji aliyê rêxistina terorî DAIŞ'ê ve û da zanîn ku ger Hewlêr û Bexda demeke nêz li hikûmeteke bihêz awa nekin, bihêzbûna DAIŞ û kêşên din yên mezin dê nava Iraqê de rû bidin. Kazimiye yapılan saldırı konusunda belki de Irak şartlarında bir Êrîşa li ser Mustafa Kazimî hatiye kirin di şert û mercên Iraqê de yekem car e ku êrîşeke bi dronan li serokwezîrekî tê kirin. Piştî hilbijartinan jî li Diyaleyê DAIŞ'ê êrîşî peşmergeyan kir. Bi sedema ku li Iraqê valahiyeke siyasî heye ev êrîş zêde dibin. Ji ber vê çendê jî di proseya pêşiya me de pêwîst e Hewlêr û Bexda zêdetir hevkariyê bikin û hikûmeteke bihêz ava bikin. Naxwe dê êrîşên DAIŞ'ê û kêşeyên siyasî û civakî li Iraqê taybetî jî li deverên nîqaşkirî dê zêde bibin. Her wiha di konferansê de beşdaran amaje pê kir ku encamên hilbijartinên li Iraqê nîşan didin, partiyên Kurdistanê taybetî jî serkeftina Partiya Demokrata Kurdistan PDK dê rola Kurdan ya di hikûmeta nû ya Iraqê de diyarker bikin. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.